Vê mijarê digel berêz Behcet Rêkanî şirovekarê siyasî ji Duhokê ez ê behs dikim. Berêz Behcet gelek spas ku hîn gel me dane. Lijne jî gehişt. Ên pîvîne bi taybetî jî lijne zû karê xwe bike bigihine êdî derencamekê baş û li dî vî derencamî jî êdî sinûrek ji bo Îranê û karên wê yên têkderane nava Iraqê û Herêma Kurdistanê bê danîn. Navê Xwedê mezin. Belê berêz Behcet dengê min eger bikete te pisyara min ew bî weke te jî dîtî bawekê zindî me dîtin ew lêjneya ku ji Bexdayê hatî serokatiya Qasim el-Aracî gel wezîrê navxwe Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed dê dest bi karê xwe kin ji bo vekolîna di vê bûyerê de. Hêviyekê hîn bînin karekê baş bête kirin bi taybetî jî ji aliyê Bexdayê ve derencamên vekolîna bi taybetî jî êrişên ser welatiyên sivîl hatine kirin rêgirî êdî evro pê ve bên kirin ji aliyê yanê li ser karên têkderaneyên Îranê li navçeyê. Belê bi navê Xwedê mezin li destpêkê ez serexweşiyê li şehîdên bajêrê Hewlêra paytext dikem û daxwazê ji Xwedê mezin dikem şîfayê bo birîndara firêketin. Ev rûke me dîtin ku ev wefdê cenabê te behs kirî Bexda berev Hewlêra paytext hatî. Lê min diviya ez destpêkê amojê bi beyana cenabê rêzdar Mesrûr Barzanî bikem ku beyanek belav kiriye tê de gotî careka dî Hewlêr serbest kira. Rast e bêguman Hewlêr serberz e û di xwe ragirît û ya xwe ragire jî. Îranê ev rûke bû şerê dijî Herêma Kurdistanê û dijî cephê hewpeymana dijî cephê mirovayetiyê ev rûke şerê xwe ji qonaxekî veguheste qonaxa dîtir. Ew qonax çi ye? Qonaxa berî nûke şerê wekalet hate kirin heta nûke. Bi çi birêka birîna budcê Herêma Kurdistanê bîtin ji layê Bexda ve çi layê firêkirina drona bîtin bo ser Hewlêrê neve ne cara êke û ne cara duye û cara gelekê ye. Birêka grûpên çekdarê milîşyatê bê nasname di nav Iraqê de ku beralayeka hey di nav wan grûpa de û heta birêka Heşda Şe'bî jî me dîtin çend hêriş kirine ser Herêma Kurdistanê taybet paytextê Kurdistanê. Lê ev rûke Îranê me dît tehemil nema êdî rastewxûr hate di nav di vê gorrepana şerî de. Eve bû çi vedigerîtin? Bû du egerê di serekî vedigerîtin. Êk ne teslîmbûna Hewlêrê bo Enqere û pêşkeftina û werarkirina û berqerarkirina Herêma Kurdistanê li ser astê Iraqê û ser astê Rojhilata Naverast û ser astê cîhanê. Ev rûke eger me temaşeyek bikir bitin duhî çawa şivê dî maleka Kurda li Hewrêrê hate topbarankirin, duhî pêşî wê malbête topbarankirin malek li Davosê hate vekirin. Eveş netîcê wê netîcê wê mala Davos e. Ew mala Davosê hêjta nehatiye vekirin Pitiriya bazirgan û siyasetmedar û konsul û kesên baris yên beşdarî hêjta panelê Davos nebûyn qesta mala kurdî kir li Davosê. Beşdarbûna beşdarbûna weberhênanên Hewlêrê, weberhênanê Herêma Kurdistanê, sermayedarê avakirina Kurdistanê li Davosê ev rûke ev ev bersive bo Îranê bo bo wî wê malê ew li Davos hatiye kirin. Em ji bîr nekin heta nûke. Tirseke zêde li dev Îranê peyda bûye. Heta lêk nizîk bîna Hewlêr û Bexdayê ji bo çareserkirina pirsgirêk û aloziyan. Hîn bînin vê carê Bexda dêya cidî bit êdî yanê bi rastî jî hest pindê bikit eva ku Îran dikit metirsiyeke cidî ye ne bi tenê li ser Herêma Kurdistanê ber ku bo teva Iraqê divê karekê cidî bête kirin sinûrek bo van karên têkderane bête danan. Hîn hest pê dikin vê carê dê karekê baştir bête kirin beramberî heta Îranê û grûpên çekdar jî. Eger Bexdar hestib hindê neketin ku serweriya wê ya tête dabezandin. Ez li pendê neketin ku Bexda parêzgereke parêzgeheke ji Îranê. Eger Bexda hest li pendê neketin ku hikmeteka veşartî ya ya Şîe Îranî ya ya Bexda birêvebetin, evrûke tiviya hest pê şermizariyê biketin ku evrû ew hemî behsê Îraqa ê girtî diketin, bêjtin hemî hawlatiyê Îraqê bi derece yek e, em divê bi çavekî sehkeynê, pa evrûke ev hawlatiyê Îraqî yê sivîl yê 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 jê wî sal û nîv eva naxhejîn eva eva ku ev rike dinya hemî behs ketin Iraq şivêdî Bexda şivêdî bi tenaya nivistî bû şinî ev rû hatiye ser xet pêşî Iraqê çend dewletê dî hatîne Emrîka hatiye Keneda hatiye dewletê Ewropî hatîne ser xet beyan li derê xistiye piştî ji xewê rabûye ve seh kiriye televîzyonê seh kiriye peyca şinîka Iraqê tête ser xetê Iraq beşek bûye ji plana Îranê heta nûke li ser Herêma Kurdistanê. Min bawer Ewropî ve ew plana namînin yan jî ew dijatiya Bexda namînin dê li xwe vegerin in wisa dibînin. Divêtin pêdaçûnekî di xwe de biketin. Ev e divêt zixtê dewlî hebî li ser Bexda. Divêtin zixtê Umam Mutehîde hebîtin. Divêt zixtê Yeketiya Ewropa hebîtin. Heta divêt zixtê Komkara Erebî hebîtin. Iraq beşeke ji Komkara Erebî. Yanî eger dewletên xerbî jî nehêne ser xet, dewletên xerbî jî nebin, ev e wekû dewleteke misilman, yanî çi da, çi ayîn, çi mezheb, çi netewe, çi çi qiyemên mirovayetiyê vê qebîl nakin, ev wa Îranê şivê dî bi serê hawlatiyê Herêma Kurdistanê Îranê. Min diviya ez tiştekî bêjim, Îranê Îranê divê ke. Ev kare kiriye. Ya yekem Îran derbaskirina sinorê welatekî Derbaskirina sinorê welatekî bi mûşekên balistîk karekî biçûk nîne. Armanckirina welatiyên sivîl jî bêyî sebeb karekî biçûk nîne heta bi taybetî jî zarokan. Aha evê heta çi rade dê bi te hişyarbînek ji bo civaka nêvdewletî hişyar bin. Yanê pêk ve ne bi tenê Iraq û Herêma Kurdistanê welatên navçeyê û civaka nêvdewletî karekî bikin ji bo rawestandina karên têkderaneyên Îranê. Çikî ev du karên min ê maje pêkirîn tiştekî biçîk nîne. Eve eve hişyarbîneke bo hawlatiyê Iraqê, Iraq hawlat çawa ev rûke li Hewlêrê xwepêşandan hatine kirin dijî eva hatiye kirin gel va hawlatiyê sivîl. Reqem êk divê ev rûke li Bexda jî ew hatibû kirin. Divê ev rûke Bexda xwepêşandan hatibûne kirin eger ew dibêjin wekû hawlatiyekî Iraqî. Divê eve Bexda kir. Bes Bexda Îranê divêtin Hewlêr bibîte Bexda. Îranê divêt Hewlêr bibîte Dîmeşq. Îranê divêt Hewlêr bibîte Beyrût. Îranê divêt Hewlêr bibîte San'a. Eve hemî yek projeyê Îranê de bes ji bo hindê ku Hewlêra xwe ra girtiye, ku Hewlêrê xwe neçemandiye bo hindê bikevîte bin barê Îranê. Çunku te du rêkê diheyn. Hîlala Şîî berfiretir û qayimtir û baştir lê bitin bo Îranê. Êk, hîla, êk li matara Hewlêrê ye ku bikevîte destê Îranê. Du, ev xetê dîtir e, ev ê diçîtin bo Rojavayê Kurdistanê û digehîte deryayê. Ku bi vê rêkê Îran şêt kontrol. Ev her du rêk e heta nûke dastana sihêla xweragirî bû bo hindê ku ev rêke Nekevîte destêt Îranê. Hewlêrê jî heta nûke qurbaniyêt êk dîv êkê detin bo hindê ku ev matore nekevîte wekî matore diyê paytext tê dinya bikevîte lepê te bişen hedefe xwe tehdît kirin. Meseleya baweriyê ye. Bawerî di nêvbera welatan, bawerî di nêvbera hêzên siyasî de nemaye, bawerî di nêvbera hêzên zilhêz nemaye di nava welatên cîhanê de ji ber hindê jî rewş wisa xirab bûye. Baş e piştî eva Çî bît nêvbera Iraq û Îranê ku zerarmenda yekem û du mahêkê jî her Herêma Kurdistanê welatiyên sivîl bîne piştî hatîne armanckirin. Bawerî çawa bête vegerandin piştî êrişên hosa ku hev sinûr in, yanî cîranên hev in, em digel Îranê, Iraq digel Îranê. Bawerî bi emel tête kirin, bawerî bi hindê tête kirin, sinûrek bihête danan. Nabîtin îhtîmala ev rûke eger eto mantiqekê şari'î sehkerê, şari'ê kurdî gelekî nerehet bûye. Hewlatiyê kurdî şivê dî hemî di xema wan zarokot Hevlêrê bûye. Ev rûke îhtîmal e eger em dewlete em em qewmekê dî bûne, hewlatiyekê dî bûne, ev rûke di hemî xelk ser konsolya Îranê de girît û agirî bedetê û da diplomatkarê wan girîtin. Lê ev e ne felsefa hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, ne felsefa qiyadiya Herêma Kurdistanê ye. Me nevêt em teqatua Îranê bikin. Çunku em Em şerê me bikin, şerê me nekin, em cîranê têkîn. Dostê me bin, dostê me nebin, em cîranê têkîn. Divêtin em em cîranê ton bîn bes em xwe teslîmî wan nakin. Nabît ew hemî sinûra bezînin. Eva eva hatiye kirin. Tu temaşe bike dê bît li Davosê dê bîte xaleka giring, xaleka serrawestandinê. Her gorankariyeka çêdibîtin, her te'dayeka li vî miletî tête kirin, Miqabilî wê jî başiyeka diye, çu êk ji wê başiya wê ev rûke eger tu temaşeyê mîdya cîhanê xirê bikeyî ev rû hemî yê li ser hevlêrê diaxivin, yê li ser wê te'daya û nemirovayatiya ew ew kiryara hovane ya Îranê li derheqa hewlatiyê Kurd kirî Xelk hemî yê pê nerehet bûy. Çunku li dinyayê evrûke du cephê serekê tên. Cephê demokrasiyê, cephê mirovdostiyatiyê, cephê mafên mirov û hawlatîbûnê û yê mezhebparêziyê û ayînparêziyê û jîngehparêziyê yê destveînana mafê gela bindest ku heqekê wan e. Li miqabilî vê çi çi cephê dî heye? Cephê têkdanê hey, cephê de'ma terorê hey, cephê xerabkirin û malwêrankirinê hey, cephê te'darîkirin li li mezhebê edyanayê teyn, li pêkhatê diyê teyn. Ev rûke tu dibînî hemî rêka hatine Herêma Kurdistanê. Bi heta bihata bîra min ku heta li pêkhata jî hatine. Tamam. Ev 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 pêkve jiyana li Herêma Kurdistanê jî têk da. Ev pêk hatina Herêma Kurdistanê jî pêk ve ev sîstem, ev plan ya darêjkirî, ev hikmeta berze ya li Bexda, ev mehkema ne federalî eva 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 her rojê qerarekî de dijî dijî Herêma Kurdistanê. Ev dirûnê dişivêdî bi tenê nebûyne. Ev bernamiceke bes çe Me behs kir dihî bo Evrika Îranê ew tehemil nema. Ekser beyan derê xist. Her kiryareka tête encamdan piştî piştî çend saetê dirêj berpirsiyatiya wê ew layan behs kir. Lê ewan gel dirûna behs kir. Ya yekem û dawî yanê ya du mehekê nebûye yanê mebesta min ya duwê nebûye lê pîviya yekê wên du mehekê bin êdî sinorek ji bo van êrişan Bê danîn, Berêz Behcet Rêkanî şirovekarê siyasî hîn ji Duhokê digel me de bûn. Gelek spas bû we.